Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala xeyri xalqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Gelî Musulmana Xwedê Eze ve Celle Qur'ana Azîmuşşan de dibe innel insane leyetga en ra'ahu istaghna. Dibe însan wextê xwe de quwetekê dibînê, hebûnê dibînê, mal û milk dibînê, zarwa dibînê, ew însan ser xwe ve çê. Heddê xwe aşmîş dike. Nema zanê gola ebdekî Xwedê ye, Xwedê Eze ve Celle wî xuliqandiye, wî şiyandiye dünyayê, got ji Rabbê xwe re îbadet bike, ji Rabbê xwe re taet bike, Rabbê xwe nas bike. Ew însan wextê hebûnê dibînê, Firavunleşmiş dibe, Qarunleşmiş dibe, dibe weke Nemrûda. Halbuki însan gereke gemêl nefsa xwe bixe, gereke heya wî ji nefsa wî hebe, çunku nefsa însan daîma emrê însan bi xerabiyê dike, bi nebaşiyê dike. Xwedê Eze ve Celle ji pêxemberê me re dibêje, dibe elem tera keyfe feale rabbuke bi'ad İreme zatil imad elleti lem yuxlaq misluha fil bilad. Xwedê Eze ve Celle dibe hebîbê min, ma te nedît be çi hate serê qewmê Ad. Li bajarê Îremê xanî çêt kirin, hingî bilind bûn weke koşk û saraya bûn û însan nequwetlî bûn. Xwedê Eze ve Celle dibe heta hingî me ewqa quwet nedabû kesekî. Wa însanat sanat de, mîmariyê de zehf pêş ketibûn, quweta wa jî hebûn, güçlî bûn, xaniyê bilind, xweşik çêt kirin. Ama wa însana terka îbadet kir, Rabbê xwe nas nekirin, Xwedê Eze ve Celle ji qewmê Ad re ezab şiyand. Ve semûd ellezîne cabû sexre bilwad. Û qewmê Semûd jî qîma xwe bi xaniyê dûzlikê neanîn, got deprem çêdibin, tişt çêdibin, ev xanî dikevin, çûn di çiya de şikeft çêkirin, dua de ji xwe re xanî çêkirin, got çiya saxlem in, xaniyê çiya jî saxlem in, dûr de jî Xwedê Eze ve Celle ezab wa re şiyan. Çima? Çunku biya emrê Rabbê xwe nekirin. Ve Firavun zil ewtad. Xwedê Eze ve Celle dibe Firavun hingî qazixê wî hebûn, dîrekê wî hebûn, hinek jê dibe hingî ordiya wî zehf bû, wextê çadir qurmişt kirin qazixê çadirê wa, yanî bi qasî ordîkê hebûn. Hinek jê jî dibêjin dibe wextê îşkencel însan dikir, wa ser qûma Misrê dirêj dikir û çar qazix dîkmişî destê wa û nigê wa dikirin û dibe laşê wa wilo jê dikirin û xwê jî dixistine nava laşê wa de û eya bi ser de dikirin, wa însana qareqar dikir got hawara hawara, ema wî însanî li wan nedihate rehmê. Xwedê Eze ve Celle dibe Firavun jî hewqasî zalim bû, yanî ema Xwedê Eze ve Celle dibe ellezîne tegew fil bilad feekserû fîhel fesad. Yanî qewmê Ad jî, qewmê Semûd jî, Firavun jî vana gelek zulm û zorî kirin di bajarê xwe de, xerabî kirin, pîsîtî kirin, pekî ji wa re ma, na ji wa re nema. Fesebbe aleyhim rabbuke sewte ezab. Xwedê Eze ve Celle çeşîd çeşîd ezab ser wa de şiyandin, Firavun di denîzê de xerq bû, qewmê Semûd helak bû, qewmê Ad helak bû, Xwedê bajarê wa tar û mar kir û ew eskerê wa tev de helak kir. Yani bere însan nebêje wê xerabiya min ji min re mênê. Ya li vê dünyayê wê cezayê xwe kişênê, ya wê li axretê cezayê xwe kişênê, ya jî wê li her du ciya jî kişênê. Yani heye Xwedê li dünyayê ji xwe zaten wê ezabê bidiyê, li axretê jî ev Firavun wana wê dîsa ezabê xwe kişênin. Xwedê Eze ve Celle dibê vêna ji bîr nekin. İnna rabbeke lebil mirsad. Xwedê Eze ve Celle daima ebdê xwe gozetmiş dike. Daima dibin taqibatê de na. Melaiketê Xwedê daima bi însan re na. Te dî di eqîda îmanê de dibê reqîb û etîd nobedarê me ne, xebîrê bi ef'al û şerrê me ne. Reqîb û etîd ser milê me ne. Xêr û gunhê me teva zanin û yas dikin. Însan di bin taqîba Xwedê de ye, di bin qemera Xwedê de ye. Xwedê Ezze we Celle ebdê xwe daîma gozetmîş dike. Wextê xerabiyê bike, Xwedê Ezze we Celle wê cezayê wê xerabiyê diyê. Wextê qenciyê jî bike, wê Xwedê Ezze we Celle cezayê wê qenciya wî diyê de. Xwedê Ezze we Celle dibê Hel cezâ'ul ihsani illel ihsan, dibê heqê qenciyê qencî ye. Wextê însan qenciyê bike, Xwedê Ezze we Celle di qarşilixa wê de jî wê qenciyê diyê de. Vêce Xwedê Ezze we Celle di dewama ayetê de dibê Feemmel însanu îzâ mebtelâhu rabbuhu feekremehu we ne'emehu feyekûlu rabbî ekremen. Dibê însan wextê Xwedê Ezze we Celle Îkramê pê re dikê, şerefê di diyê de, mal di diyê de, mulk di diyê de, yanî wî ji malbateke mezin çê dikê, dibê em maleke şereflî ne, em aîleke şereflî ne, bav û kalê me bellî ne, wesfê xwe didê, dibê Xwedê Ezzewecelle ji bo ku ez layîq bûm Xwedê da min. Tebîetê însan wilo ye, wextê Xwedê hebûnê di diyê de, dibê ez layîq bûm Xwedê da min. Ve emma îza mebtelâhu feqedere aleyhî rizqehu feyekûlu rabbî ehanen. Ema wextê Xwedê Ezze ve Celle wî malî, wî milkî jê distênê û wî şepirze dikê, wî pîs dikê, dibê wela Rabbê min ez kêm kirim. Ez ne layîqê vê derê bûm ama Xwedê ez layîqî vir dîtim. Xwedê Ezze we Celle dibê şeref ne bi mal a. Mal geçîcî ye. Ew mal îmtîhan e ji însan re. Meqam, mewkî, rutbe, sulale evana tev îkrama Xwedê ne. Wextê însan taetê Xwedê bike, başiyê bike, qenciyê bike, nûr ela nûr e. Yanî Xwedê nûrek dayê û ew nûra wî wê li axretê jî pê kevê. Ema Xwedê Eze we Celle wextê ev îkram pê re kirin û ser xwe ve herê, wî çaxî ew mal û milk û her tişt jê re ezab e. Li ba Xwedê mal ne önemlî ye. Feqîrî, zengînî ev ne elametê şerefê ne. Eger însanek ji Rebbê xwe re mutî be, serê xwe ji Rebbê xwe re bitewênê, bê ya Rebbî ez ebdê te me, ha ew însan li ba Xwedê qîmetlî ye. Xwedê Eze we Celle dibê wextê Xwedê nîmetê jo bistênê, we şepirze bikê, sebebê wê hene. Çima? Kella bel la tukrîmûnel yetîm. Dibê çima Xwedê we şepirze kir, we zelîl kir, we pîs kir? Çunkî ti carî we qedr û qîmet neda însanê yetîm. Însanê şepirze, diya wî bavî miriye, yetîm e, oksuz e. Gereke însanê musulman destê xwe ser serê wa yetîma re bibê, şefqetê li wa bike, rehmê li wa bike, da Xwedê Ezzewecelle meqamê wî bilind bike. Xwedê Teala dibe eger tu ketibê xwarê, yek ji sebeba wê ew e tu qedr û qîmet nadê yetîma. Wela tehaddûne ala teamil miskîn û tu teşwîka xwe û ya hevalê xwe li ser însanê miskîn, ser însanê feqîr nakê. Tu nabê wela di vê mehela me de ev mala feqîr e, va eyd tê, va ye meh derbas dibin, ya û ka em ji vê aîlê re em destek bibine destek, em yardimê pê re bikin, ka em vê malê jî di mehela xwe de bi xwe re zengîn bikin. Mêrik xêr û xêratê wî hene, cîranê wî feqîr e nadê cîranê xwe, dişênê bajarekî dî, dişênê dereke dî. Helbûkî ê got tu ji wa mesûl î pêşî der û dora te ne. Gereka pêşî tu ji der û dora xwe re qenc bê, ji feqîrê ba xwe re qenc bê. Eger tu ji va re ne qenc bê, wî çaxî qenciya te jî xuya nake. Xwedê Ezzewecelle dibê çima em we zelîl dikin? Çunku hûn teşwîqa xwe û ya hevalê xwe li ser miskîna nakin. Ve te'kulûne turase eklen lemmen. Û wextê ku malek ji dê û bavê we ji we re dimênê, hûn wî malî bi şîddetekê dixwin. Û nabe wele heqê xwehê me tê de heye, heqê diya me tê de heye, yanî bê heqê kê tê heye, em ê li gorî şerîeta Xwedê leva kin. Gelek cara ji sosyal medyayê ji min re sorî tên, dibê xoca min bavê min rehmet kiriye û birayê min malê bavê min tev leva kirin, behram nedane min. Eceba heqê pîreka jî di mîrasa bavê wa de heye? Xwedê Ezze we Celle dibê yek ji sebebê zilleta însan çi ye? Ku mîrasa xweha xwe nadiyê de ya diya xwe nadiyê de. Xwedê Ezze we Celle di Quranê de mîras tev bellî kiriye. Gotiye heqê diya te û bavê te jî heye, heqê keçê te jî heye, heqê kurê te jî heye. Yanî evana tev bellî ne. Mesela pîrekayekî, mesela diyelim kî zilam rehmet kir pîreka wî heye. Eger zarokê wê pîrekê hebin ji 80 yek e. Wextê ku zarokê tune bin ji çara yek e. Yanî Xwedê Ezze we Celle behra her kesî di Quranê de ya mîrasê gotiye. Ema malesef li vî welatê me kes mîrasê nadê xwê xwe. Kes nadê diya xwe. Kes nadê mesela dê û bavê ê ku miriya. Ema çi dikin ew bira lev top dibin, divê malê me ev qase leva dikin, ji xwe kesekî naxine nava hesab de. Ji te Xwedê Ezze we Celle wa însana qenamîş dike. Dibê carekê pîrekek kurê wê tê malê di meyzênê govaya kîlok hejîr aniya. Wextê wa hejîra dixwê dibê wela weke hejîrê gundê me ne. Kurik dibê wela ez îro çûme dikana xalê xwe salikek hejîr hatibû, hingî hejîrê wî xweşik bûn, min kîlok jê kirî, got min got ev hejîrê ku ne, got wela ê mala kalkê te ne yanî me çûne ji gund anîne. Bêje pîrekê got ew qa mal û milk ji birayê min wa re ma, çûn kîlokek hejîr firotine kurê min. Hewqasî dibê ber ket, got wela ez ez ê wa dime mehkemê, ew qa mal û milk ez ê bi wa re leva kim. Yanî min ti heq û hiqûq ji wa nexwest, ema çin hejîrê bavê min jî difiroşine min. Bêje gelê misilmana em aqlê xwe bidine serê xwe. Mêrik di limêjê de hesas e, di rojiyê de hesas e, di hecê de hesas e, di mîrasê de ji xwe nabê xwe em ma ka wa heqê te jî heye, ma hûn heqê xwe dixwazin naxwazin. Yanî hewqasî wîjdansizî çênabê. Xwedê Ezze we Celle jî wa însana eleştirmîş dike. Dibê çima hûn ê zelîl bin? Ve te'kulûne turase eklen lemmen. Çiku nabê helal e û nabê heram e, hûn ê malê însana xwin. Ew malê mîrasê hûn ê xine avêjine qirka xwe û rê xwe, roja qiyametê wê hesabê wî tiştî jî ji we ê kirin. Ve tuhibbûnel male hubben cemmen. Û zehf hij malê dinyayê dikin. Însan wextê ku zêde hij malê dinyayê bike, li helal û heramî nameyzênê. Ji ber wilo însanê misilman gereke mal ji xwe re bixe araç, gereke nexe amaç. Yanî amaca te gereke ne dane heva pera bê. Amaca te çi bê? Yanî çawa te erebê dikirê ji bo ku tu pê herê cîkî, ha mal jî ji bo ku tu karibê xêr û xêrata bikê, tu ayla xwe geçindirmîş bikê, tu kiriya xwe bidê, tu heqê ceyrana xwe bidê. Ji ber wilo bê gereke tu bixê aracek, tu nexê amacek. Ji Xwedê Ezze we Celle piştî va qasa dibêjê, dibê gelî însana di dinyayê de wextê ku hûn bixwazin bin ezîz bin, gerek e hûn va tişta bikin. Wextê ku hûn bixwazin zelîl bin, wî çaxî hûn vana wextê ku nekin, wî çaxî hûn ê zelîl bin. Peş pekî ev dinya soneke wê heye. Xwedê Ezze we Celle dibê kella îza dukketil ardu dekken dekken. Dibe wextê ku ev erd hejiya, yanî bû weka ev çiya bûne weka arvan, ev dinya xera bû, ev behr keliyan, yanî ev dinya wê rojekê xera bê wê zelzele lê rabê. Ve caa rabbuke vel meleku saffen saffen, wextê emrê Rebbê we hat. Û melaîket bûne sef bi sef, tevê kevine sirayê de, Ve cî'e yewmeîzin bî cehennem, yewmeîzin yetezekkerul însanu ve enne lehu zîkra. Wê wî çaxî cehennem xuya kê? Însanê cehennemê bînin, wê wî çaxî eqlê wa ê serê wa wê tefekkur kin, wê bê ax ema ew tefekkura wa, ew düşünca wa, ew gotina wa hew pere dikê. Çawa dinyayê de wextê ku tenê yekî bikujê, tu dûv re poşman jî bibê, tu ji wî cezayî xilas nabê, wê polîs te girin, wê muebbet ceza dine te di vê dinyayê de, wê bêtê 36 sala, 40 salî, 50 salî hepis xwe ji bo ku te ew însan kuştiya. Ya mesela te dizî kiriye cezayê wê diziyê tu dûv re poşman jî bê wê te xine hepsê. Ha însan jî wextê li vê dinyayê xerabiyê bike roja qiyametê Xwedê Eze we Celle wê wî cezayî dê. Li axretê poşmanî feyde nadê. Wê wî çaxî însan çi bêjê? Yeqûlu ya leytenî qeddemtu li heyatî. Wê bê xwezî min ji bo vê axreta xwe xêr û xêrat şiyandbana, min di dinyayê de qencî kirbana, min başî kirbana, ev tiştê pîs min nekirbana. Ema ew temenniya wî feyde nadiyê de. Ew însan ji wî cezayî xilas nabê. Şte feyewmeizin la yu'ezzibu ezabehu ehedun we la yusiqu wesaqehu ehedun. Şte wê rojê. Ezabê Xwedê wê zehf şîddetlî bê. Ezabê Xwedê ku bidê kes nikarê wî ezabî bidê. En ezabê mezin ezabê Xwedê ya. Çawa te dît wextê polîs kelepçe li yekî dixin, yek nema karê destê xwe vekê, ew kelepçe roja axretê Xwedê Eze we Celle bi destê zemaniya Te ve bikê, tu nema karê wê navekê. Ew girêdana Xwedê girêdaneke quwetlî ye, kesek weke Xwedê nikare însana girê bidê. Îşte wê rojê însan wê gihê heqê xwe. Feqet wextê însanekî qenc bê, baş bê, dinyayê de qencî kiribê, başî kiribê, mukafata wî çi ye? Wî çaxî wê bê ya eyyetuhen nefsul mutmaînne. Wê bê, ya ew nefsa ku îman aniya, tiştê qenc kirine, tiştê baş kirine, Îrcî'î îlâ rabbîkî radiyeten merdîye, dibê vegere ba Rebbê xwe ve, tê jî ji Rebbê xwe memnûn bê, Rebbê te jî ji te memnûn bûye. Yanî Xwedê Eze we Celle ji te memnûn maye. Û tu jî tê memnûn mênê. Fedxulî fî îbadî. Wê bê Xwedê Eze we Celle wê bê bikeve nava ebdê min î salih. Wedxulî cennetî. Wê bê bikeve cenneta min de artıq ji te re germ û sarî nema. Ji te re kul û keder nema. Ebedul ebedî tê di wê cennetê de bê. Ew cenneta ku di binê wê de kanî diherikin, çem diherikin û ew koşk û serayê cennetê, Xwedê Eze we Celle wê bê bikeve wê derê û ew însanê ku weke te qenc in, tev de bikevine wê dê tu jî bikeve ba wa û ew der artiq mekanê te ye. Bêje Xwedê Eze we Celle me bigerêne ji wa însanê qenc û salih. Xwedê Eze we Celle me ji xwe re bixê ebd. Xwedê Eze we Celle riya heqiyê şanî me bidê û Xwedê Eze we Celle me ser riya heqiyê bidê meşandin. Xwedê Eze we Celle dîn û dinya me xweş bikê. Xwedê Eze we Celle ciyê me teva bixê cennet û Xwedê Eze we Celle me û ehlê me û eqrebayê me û zarokê me û dê bavê me ji qeza û bela muhafeze bikê. Ez silavê xwe ji we re dişênim. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.